Di ti dîrokê de nehatiye dîtin ku di welatekî de du Lêlîngrad hebin. Du berxwedanên serdemî. Do bû Miştenûr û îro jî Çiyayên Kurmênc. Do bû Kobanê û îro jî Efrîn di welatên zeytûna de welatên agir. Di ti dîrokê de nehatiye dîtin ku di welatekî de du Lêlîngrad hebin. Du berxwedanên serdemî. Do bû Miştenûr û îro jî Çiyayên Kurmênc. Do bû Kobanê û îro jî Efrîn di welatên zeytûna de welatên agir. De kar û barê xwe bike Efrîna min. Ciyekî di dilê xwe de çêk ji lawên Mehabat û Kermînşahê eva siwar hatin. Ciyekî di dilê xwe de çêk ji lawên Hewlêr û Silêmanî siwar hatin. Ciyekî di dilê xwe de çêke Efrînê ji lawên Botan û Amedê eva siwar hatin. Ji siwarên Qendîlê re ciyekî di dilê xwe de çêk. Di çawa çêke, bi çi rengî çêk? Nekeve xema biçûkaniya xwe, erê tu biçûk î, lê dilê te mezin î. Ji roja ku salan mehkûmên çiyayên te bû em te nas dikin. Tu dikare, tu dikare sed artêşên ji fedayên Hesen û Bin û Sebah di axa xwe de bihewînî û bêyî ku tu dilgiran bî. Dengê hêniya hespên boz bibihîze. Hatinên li ber ava germikê têkevin cirîdê û wan çeqel û roviyan di nav toz û dumana xwe de bihêlin. Çi bibe bela bibe. Divê îro simbil li ber qurmê dara te şîn bibin ji genimê Cizîrê. Ciyekî di dilê xwe de çêk ji berxwedanekî bê hempa ji giyapan re. Te çawa arînê di dilê xwe de mezin kir, tê karibe, tê karibe hezar arînê din jî di dilê xwe de mezin bike. Û Rifat û Seydo. Tu nebê xwediye heta ku tu li xwediyekî bigere lê tu baş bizanibe. Kevirekî ku îro ji bo te lê nede. Kevirekî ku îro ji bo te ranebe, ne kevir e. Seriyekî ku îro ji bo te serî hin nede, ew çi serî ye? Dilekî ku ji bo te tik tik lê nede, di her kêriyê de ne dil e. Eşq lê heram e. Heram e ku dest ji çeka dûr be û wijdan şiyar nebe. Heram e zarokekî ku hîn zimanê wî negeriyabe, berî bêje dayê, navê te nebêje. Kolanên ku îro ji bo xatirê çavê te bi serhildana tije nebe û nebe lexî, ew ne kolan e, ne gund e, ne bajar e, ne welat e. Ew çi çav in ku şeva te ji xwe re nekin Leyletul Qedr û tê de destana kela Semanê, kela Horê nexwînin. Efrîn, Efrîn, bêyî te buhar, bêyî te ken, bêyî te evîn, bêyî te stran, bêyî te zeytûn, zeytûnekî bê dar û darekî bê Efrîn û Efrînekî ku di nava lepên hirç û çeqela tew ji bavê kê ye ku nêzîkî zeytûnekî te bibe û zeytûn di aniya wa de nebe gule. Girên zeytûna bigirin bavo bigirin. Ê te nedîtibe bela bibîne. Ew kî li nêgo serê xwe têxin serê te? Ku dibêje na, na. Di mirinê de na. Di teslîmiyetê de na. Erê ji ber xwedanekî serdemî re. Ji bavê kîjan qeşmerî ye ku dewla xwe bavêje bîra Nebî Horî û ava pêxemberan jê vexwe. Ne ji mafê tu dagirkerî ye ku kirasê te li gorî bejna xwe bidiro. Rajo, şiyê, cindrêsê, bilbilê, meydankê, şêrewa tev ji bo netebûne xelek. Madam, madam moriyek li ser axa te koç nebûyî tu yê bi ser kevî. Madam rêwiyên azadiyê lingê xwe bi zeytûnê te ve girêdane, tu yê bi ser kevî. Dumana ku bi ser ezmanê te dikeve, wê nebe wêneyek ji xweşikbûna xwezaya te. Tu yê bi ser kevî. Tê barê Kerkûkê rake û heyfa Nisêbînê û Cizîrê hilînî, tu yê bi ser kevî. Ya ku bikaribe bi dengê Cemîl Horo, bi dengê Bavê Selah strana Edûla bêje, wê bikaribe strana berxwedana Sebemî jî bêje. Tu yê bi ser kevî. Wallah tê bi ser kevî. Can dibêje tê bi ser kevî. Dil dibêje tê bi ser kevî. Hema tenê, hema tenê bi wan firê dayika ma be. Tê bi ser kevî. Efrînê tê bi ser kevî. Bûka vî welatî tê bi ser kevî. Bûka vî welatî tê bi ser kevî.